çîca jiyîna zarokên Kurdan e. Şînda Ekrem, yek ji damezrênerên grûpa Ara Zarok, cihê xwe li vê derê digirim. Bi rastî çima Ara Zarok dest pê kê, çima Ara Zarok hate avakirin? Di rewşekî ku 10 sal şer heye li welatê me, kêm zêde em bêjin hinek aliya de me yê şer de DAIŞ têk çû hinek aliyên eskerî em bêjin belkî niha kê hinek şaneyên razayê hene tevlî hevî çêdibin jî lê bi de piştî 10 sala ji xebatên ku piştî damezrînera 2014 a rêveberiya xweser êdî hêdî hêdî gerek mirov derbasî gavin di bike, derbasî gavin avakirinê bê ku yek ji wan jî xebatên avakirina nifşên nû ne. Şer gelek zirar dan zarokê me, welatê me, axa me, gelê me. Êdî hêdî hêdî gerek mirov gavan ber bi avakirina nifşekî nû ve bibe. Ara Zarok armanca wênakê yek ji sereke ew bû ku xebatekî ji bo zaroka bê kirin, ji bo nifşekî nû bê kirin, ku ew nifş dikaribe xwe nas bike, dîroka xwe nas bike, erdingariya xwe nas bike, folklorê xwe nas bike. Lîstok û çîrokên ku berê ji aliyê bav û kalan ve hatine gotin, hatine nivîsandin, nas bike û xwe tê de bibîne. Ara Zarok armanca yê serekê ew e bi avakirina nifşên nû nava rê nava welatê me de bi sîstema rêveberiya xweser ku heye jî hêzê didê rêveberiya ku heyî jî. Nifşên ku heyî dikaribin di nava rêveberiya xwe de xebatan bikin, mamostiyê bikin, di aliyê rêzimanan de kar bikin, di aliyê dîrokê de, di aliyê wêje de, di aliyê xebatên sîstema avakirinê de kar bikin. Ev hemî jî di aliyê Ara Zarok de di avakirina xebatên Ara Zarok de nifşên nû dikarin xwe tê de bibînin. Ara Zarok kovarekî zanistî ye, çandî ye, perwerdeyî ye, di nav xwe de çîroka digire, lîstoka digire, zimanên din jî tê de hene, em bêjin hinek aliyên têgehên de ku destpêkê zimanên Suryanî wergerayê bi Kurdî tê kirin ji bo ku wek têgeh bê fêmkirin. Di nava xwe de navê hunermend, helbestvan, oldar, lîstokvanên futbolê, gelek kesên ku di welatê me de têne naskirin, Kurd in, kêm zêde li pişt perdê mane, nifşên nû belkî nas nakin, di riya Ara Zarok de têne naskirin û gelek agahiyên cûr be cûr jî di kovara me de hene ku zarok xwe tê de bibînin û derdora xwe re jî parve bikin. Bi rastî wek Ara Zarok demsalî ye, di her sê meha carekê di salê derdikeve, hejmara me yekê me di salvegera Nemir Cegerxwîn de me belav kir, 22 meha daha de me belav kir. Yanî armancê ji vê rojê bi taybet belavkirina kovara me, dengdayîna kovara me em dikaribin zindî bikin tiştê ku helbestvan Cegerxwîn ê ku riya wî şopandin ji bo xebatekî ji bo Kurdî, ji bo zimanê Kurdî, ji bo dîroka Kurdî em dikaribin her timî nûjen bikin û her nûjen bimînî jî. Armanc wê di nefs vê roja taybet de me belav kir, armanc jê ew bû zindîkirina kesên bi vî rengî, kesên ku ked û xebatek kirine ji bo ji bo kurdewariyê, ji bo kurdîtiyê, ji bo dîroka Kurdî. Armanca me ew bû. Her wekî dînakê jî bi rastî jî belavkirina me ji bo Ara Zarok me xwe gihand her cihên ku zarok bi zimanê xwe Kurdî dixwînin. Herwekî me dibistan wek armancek sereke me girtin dest, nava dibistana de me kovarê xwe belav kirin. Halê hazir me destpêkê me gotê ser asta Rojava me belav bikin, ser asta Cizîrê ana tê belav kirin. Me destpêkê me ji Terbespiyê heya Dêrikê belav kiriye, ana em li Qamişlo belav dikin vê kovarê. Her dibistanekî em derbasî bûne, bi rastî jî di aliyê tenê demê tu kovarê belav dike li dibistanan zaroka çend salên nava şoreşê de ku zimanê Kurdî tê dayîn jî me dît jî bi hezkirina zimanê dayikê ê ku mirov xwe pê dibînî, hebûna xwe dibînî bê zarok çiqas pê ve hatine girêdan wekî Ara Zarok. Demê tu bi Ara Zarok tu bi wat tê naskirin, tu dibêjê Ara Zarok kî ye, kîjan grûp e. Ji ber Ara Zarok di nav yek ji beşên Grûp Ararat e, Grûp Ararat jî di nav beşê xwe de Ara Zarok tê girtin. Yanî ez bêtir vekim, yanî niha em Grûpa Ararat in, di nav Grûpa Ararat de Arasat heye, Aratek heye û Ara Akademî heye. Ara Akademî akademiyekî ji bo zarokên ku zirar ji şer dîtine, ji herbê dîtine, ê ku aliyê xwe canekî xwe dane, misal parçekî canê xwe dane, ê ku zirar di nava şer de dane. Ji malbatê çûne, zarokên ku aliyên psîkolojî tadil wan hatiye. Ara Akademî yek ji projeyên ku va zaroka perwerde dike. Her sal 32 kesa digire nava xwe û baş perwerde dike di aliyê bermeciyat bê, fotoşop bê, montaj bê, elektron bê, menahîc yanî ê ku dikaribin jê sûd bigirin, bibin zarokine bi rastî jî xwedî îxtîsas, pispor, dikaribin demek pêş di nava rêveberiya xwe de yan jî di nava dibistanê xwe de ev zarok li pêş bin û derdora xwe jî fêr bikin. Zarok ji xwe û zarokê di ara akademî de kar bikin ji 12 salî heya em bêjin 15, 16, 17 van emra de xwe digirin û xwe de derdibînin. Ara Arasat jî heşt qenal in, hinek ji wan qenala jî dimê pêş wê Ara Zarok bi. Ara Zarok jî sê beşê xwe hene di nava Arasat de, kovar, kovara Ara Zarok tê çêkirin. Di nav de jî ji xwe qenalek tê hazirkirin ji bo dimê pêş bo zaroka, programê zaroka, tiştên ku girêdayî zaroka bin dikarin xwe tê de bibînin û ê sisiya jî çîrok. Çîrokên ku grûpê ekîbê Ara Zarok tê çêdike û belav dibin. Ev sê beşê xwe jî di nava Ara Zarok de hene. Ara Têk jî grûpekî li ser meweqeha dişixulê, meweqeha çêdike, perwerda dibe, ev nav xwe de cihekî wilo digire û li pêş dixe. Ew jî yanî hemî jî girêdayî nifşên nû, zarokên ku dikaribin demê pêş xurt bin, jêhatî bin, zane bin, derdora xwe zane bikin û ji wan re jî hem jî fêdeyekî baş di nava rêveberiyê de bikin û zarokên ku kar û xebata dikin karibin bi hev re alîkar bin. Yanî em wek grûp Ararat em grûpekî taybet in, bi rastî jî ji 2014 ve ji xwe Ararat grûp hatiye avakirin, ne girêdayî cihekî ye. Lê xebatê me ser esasê em cîlekî nû baş perwerde bikin. Em va kar û xebata em wek grûp bi hev re dikin. Ha Aran Zarok me got jî armancê me yekê em derbasî dibistana bûn, em derbasî hinek cihên çandî bûne ê ku bi taybet milên kurdî de xwe perwerde dikin, zane dibin, milê folklor de. Proja me dibistan bû destpêkê. Em hêdî hêdî niha wek hejmara yekê em li va aliya em bela dikin. Demê pêş jî projê me pir hene ku em dikaribin derbasî aliyên din jî bibin. Mesela ez bêjim Ara zarok bi tev qinatê xwe demê pêş ku ava bê, cihên zarokên ku folklorê xwe yê kurdî diparêzin tê de xebatê dikin, di milê çandî û hunerî de distrênin, helbest dibêjin, wekî neke di aliyên hin tiştên ku zarok bi xwe bi destê xwe çêdikin yan jî di nava malê de meselen jêhatî ne, karine xebatên wan bi xwe hene wekî zarok xwe tê de dibînin. Ev hemî jî me xwe bigihînin va zaroka, va nifşên nû ku dikaribin xebatekî baş bikin. Ji bo demê pêş em dikaribin bi hev re ne tenê weke grûp, bi hev re weke nifşên nû ê vî welatî em dikaribin zarokine hem li pêş, hem pispor hem jî aliyê zimanê kurdî de xurttir bibin. Haziriyê bêhtir jî ana wek destpêk zimanê kurdî ye. Demê pêş cihê xwe di kovara me de yan jî belkî di qenalê me de jî plansazî hene. Em dikaribin hinek zarokên pêkhateyên ereb ê suryan jî ê ku di vî axê de ne, em hemî bi hev re jiyan dikin. Xebatekî ji bo wan jî di nav de were kirin. Ew jî jê fêde bigirin, sûd bigirin û xwe tê de bibînin. Ji ber dibistana de xuya bû jî zarokên kurd anî ereb çawa maden di hissên erebî de jî hebûn kurdî dixwendin, meselên yê kurdî de jî erebî hebûn xwend hevdu temam dikirin. Ara zarok jî wê dikaribe wê projeyê temam bike, pê jî hemî zarok jî demê pêş xwe tê de dibînin. Yanî beşê me bi rastî jî ev roj şerê me ji xwe yê ara akademî ye, yê ku min ji te re got wê Zarokên ku zirar dîtine ji şer, bi roj şorê me yê demê pêş wê çawa çêbê? Yanî her zarokekî bi rastî jî em derbasî dibistana bûme, pêşbirk jî çêdikirin. Dibistana de jî baş xuya bû zarokên ku kovara me şopandine yan jî xwendine dikarîbûn bi me re parve bikin tiştê ku di ara zarok de fêde kirine yan jî xwendine yan jî dîtine. Hem wekî dînakê jî di milê pêşbirka de jî bi rastî jî demê tu pirsekê Te zarokê dibistanê dikirin bi zimanê kurdî, meselen ka hûn in helbestvanên kurd a kî ne, nav bêjin yan jî belkî jimar bêjin, hunermend kî ne, parçeyên Kurdistanê çiqas in, erdingariya Kurdistanê erdingariyekî çawa ye, kurd bi taybetmendiyê xwe çi ne, wekî kurd têne naskirin. Demê pêşbirkeke di dibistana de çêdibû wek grûpê a ra zarokan derbasî dibistana bûn, me pirsên wilo wek pêşbirk çêdikirin, me didît bê çiqas zarok Wekî nifşên nû wê xwedî li xwe û dîroka xwe û erdingariya xwe derkevin. Me dît bersivên çawa dihatin dayîn kêfa me jî dihat. Zarokên ku meselen bersiv nedidan jî êdî wekî agahiyekî cemê çêdibû ser dîroka xwe hinekî zanîbane pê re. Pêra xweşik çêdibû. Malperê me ara zaroka yê bi rastî jî niha demê derbasî malperê me bê rojana bi sedan zarok me re teke yanî pêwendî têne. Xwe digihînin me, dixwazin me nas bikin, vîdeo xwe ji me re dişînin, çitkî ku bi kurdî dizanin helbest bi, çîrok bi, stran bi yanî ji me re dişînin dixwazin xwe di nav ara zarok de bibînin. Bi qîmetê xwe, bi hezkirina xwe ji axa xwe, helbestê ku heyî, dîroka xwe re ji me re dişînin û em jî bi hezkirin em vîdeo wanakê û agahiyê ku ji me re dişînin em ser malperê xwe belav dikin. Em rastî jî me dît gavekî çiqas xweş e û em bi hêvî ne demê pêş jî wê gavên hîn baştir û xweştir jî wê wek grûpê me wê bên avêtin.